Cihên me stêra xewna ev şewqa çilayê Qedera vî zemanê çilayê Qedera vî zemanê çilayê. Ji dexlê genim, ce, nîsk, nok, kizin, birinc, gilgil û garis tên çandin. Weke fêkî jî tirî, zebeş, gindor, tirozî, hejîr, sêv û hirmî çêdibin. Wekî din tûtin, pembû û wek sebze tîto, bacanê reş, bacanê sor, îsot, fasolî, bamya, lobî û kelem çêdibin. Çiyayên Kurdistanê ji aliyê daristanan ve pir dewlemend bûn. Di nava van daristanan de baraz, rovî, gur, sîxur, torîk, hirç, xezal û pezên kovî bir bi bir bûn. Lê bi şewitandina daristanan a dewleta Tirk re ne daristan û ne jî ev heywanên kovî man. Bi sedan cureyên çûkan jî ji holê rabûn. Ji aliyê turîzmê ve Kurdistan xwedî gelek cihên xwezayî ye. Li Rihayê Gola Xelîl Brahîm û Zanîngeha Heranê, Li Semsûrê serê girê Nemrûdê peykerên dîrokî, Li Amedê sûrhên dîrokî, mizgeft û dêrên dîrokî. Li Êlihê bajarê Heskîfê yê dîrokî babetê gerê ne. Li Mêrdînê Kele, Deyrûzahferan, Deyr Emer, Xerbeyên Darê, Girnewas û Marînê li Cizîrê mezelên Memûzîn, Medreseya Sor a Meleyê Cizîrî, Birca Belek û Cûdî. Li Wanê Gola Wanê, Dêra Axtemarê, Çiyayê Sîpanê, Kela Xoşabê, Heyran tu ne mîrî. Hekîmî Guru gede tu nemîrî ne hekîmî Li bala dilêm ewdala xwedî da tavîkî tavîyan biharî mehan gulanî nîsan wadarî Li ser sung ber bi ewdala xwedî da ne dixuric ne dibarî Ehmedo loy lo lo loy loy lo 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 loy loy. Li Bazîd medreseya Ehmedê Xanê û Sereya Îshaq Paşa. Li Tetwanê çiyayê Nemrûd û Gola Krater, li Elezîzê Kela Xerpêtê. Li Dêrsim çem û geliyê Munzurê, li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê jî gelek nirxên dîrokî hene. Cejna Kurdan a herî mezin Newroz e. Wateya Newrozê bi farsî û kurdî roja nû ye. Ev 4350 sal e li dema Gûtiyan heta niha Newroz tê pîrozkirin. Û Newroz wek mîtolojiyek ji berî zayînê sala 612 heta niha bi kawayê hesinkar tê naskirin. Her sal 21ê Adarê bi girseyên gel bi şahî û dîlanan tê pîrozkirin. Heta salên 1995 an jî qedexe bû. Lê bi çavdêriya dewletên biyanî Tirkiyê êdî nikare pêşiyê li pîrozbahiyên Newrozê bigire. Li çar parçeyên Kurdistanê gelê Kurd dixwaze ku çand û kevneşopiyên xwe bijî û bi zimanê xwe perwerdeyê bibîne. Lê çar dewletên Kurdistan dagir kirine destûra vê yekê nadin, lewma gelê Kurd gelek caran serî hildaye û herê dawî sala 1984 an Kurdan li Tirkiyê li dijî cunta leşkerî ji ber ku hemû rêyên siyasî hatin girtin jî neçarî li hember eşkence û girtinên girseyî serî hildan. Li Başûrê Kurdistan statuyek Kurdan çêdibe, Kurd têne qebûlkirin û sîstemekî federatîf ku Kurd jî di nav de ne xwedî cih in li Iraqê ava dibe. Li Rojhilat û Rojava jî xebat û berxwedana Kurdan ji bo mafên xwe yên netewî, çandî û însanî li dar e. Miletê Kurd nêzîkî 40 milyon e û gelek Kurd jî ji ber koçberiya bi zorê li diasporayê dijîn. Pirsgirêka Kurdan bi giştî îro ketiye rojeva cîhanê û Kurd êdî ne bêdost in. Li her aliyê cîhanê dostên Kurdan zêde dibin.